Partî û kesayetiyên siyasî, saziyên civaka sivîl, hevrêzên xorta, bi navê Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye xêrhatinê li we dikin, destxweşî li kar û xebata we dikin, hêvîdar in û mê hewl bidin ku ev kar û xebata ha bigihê qonaxa xwe yî sereke ew jî pêkanîna mafê miletê Kurd Kurdistana Sûriyê de. Bi boneya salvegera duwemîn a koça dawî tîkoşer û xebatkarê Kurd Nemir Ekrem Mela destpêkê dan sersaxiya malbata wî dikin, sersaxiya kes û karê wî dikin, her wiha sersaxiya partiya xwe û hevalê wî dikin. Hêvîdar in ku cihê wî bihişt bê û gorna wî bihiştek ji bihiştê dinyayê bê. Kesayetiyên wilo berz û bilind bêguman di ramanê mileta de dimînin. Ji ber ev kesayetiyên ha jiyana xwe terxan ne bo kar û xebata kurdayetî, bo kar û xebata pêkanîna mafê miletê kurdî rewa di hundirê Kurdistana Sûriyê de. Bo wê jî ev kesayetiyên ha nake mirov nikare tu cara ji bîr bike. Ev kesayetiyên ha timî ber çav dimînin ji ber xebata we yê dûr û dirêj. Ekrem. Ji malbateke karker û xebatkar û dîroknas e. Ekrem, ji wan kesayetiyên ku bîr û baweriyê xwe ser rêç û rêbazan Berzaniyê nemir û pêkanîna mafê miletê wî di hundirê Kurdistanê de, her wiha di her çar parça de. Bo wê jî bîranîn û xwedîbûn li va kesayetiyên ha, Bîranîn û xwedîbûn li mafê miletê Kurd, bîranîn û xwedîbûn li doz û daxwaza miletê Kurd di Kurdistana Sûriyê de. Kar û xebata xwe berdewam bikin li ser dîhayê ku jiyana xwe terxandibûn bo vî miletê anak. Ekrem di sala 1000. Xwendina xwe ya destpêkê heta ku bekeloriyaya li Zankoya Helebê wekû dî xwendina xwe yî bilind tewaw kiriye. Vê dûmayî kurdayetiyê bike, xwest vê mijara hinekê bi ser bixe, ji lewra jî çû Rûsya, dikarîbû we xwendina bilind li wir be. Gomaniya xwe bi kar û xebata kurdayetî.